Jêderna xwecihî Sûrî belav kirin roja Çarşemê 11 Hezêrana 2020 hêzên Tirkiyê kerwanekî leşkeriyê din derbasî Sûriyê kir. Li gorî heman jêderan, kerwanê leşkeriyê Tirkiyê ku ji 25 barhilgir û otombêlên leşkerî di nav de barhilgirên topên giran û zirîpoşan pêk dihat. Ji dergehê Keferlûsîn yê sinorî bi liwayê Iskenderûn re li bakurî Idlibê derbasî devera kêmkirina asta şer li devera Idliba Sûrî bû û li baregehên Tirkiyê li wê deverê bicî bû. Di vê derbarê de Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan got ku wê derbasbûna 3935 zirîpoş, barhilgir, alavên leşkerî ji aliyê Tirkiyê ve ji destpêka rêkeftina agirbesta nû ve û tanha bo devera kêmkirina asta şer li Sûriyê bilge kiriye. Herwiha di berdewamiya derbasbûna kerwanên leşkeriyên Tirkiyê de ji Sûriyê re ji di duwê Sibata borî ve û heta niha hejmara tank, zirîpoş, barhilgirên kebîneyên nobedariyê û leşkeran û alavên leşkerî û çekên dijî mûşekan û radaran gihîştiye 7265 alav barhilgir û zirîpoşê. Li gorî Rewangeha Sûrî bilge kiriye hejmara leşkerên Tirkiyê jî di heman demê de ku ew derbasî Sûriyê kirine li her yek ji Idlib û gundewarên Latqiyê û Helebê û Hemayê gihîştiye bêhtir ji 10400 leşkerî.